ji ber wêrankirina jîngehê wek her derê dinyayê li Tirkiye jî kêş û hewa her ku diçe xirab dibe. Pispor radigihînin ku siruşta Tirkiye bi sotemeniyên fosîl û nebaş bikaranîna avê ber bi xirabûnê ve diçe. Önder Algedik bi xwe pisporê enerjî û jîngehê ye. Ew gelek caran li ser kompûtera xwe geşedanên ser jîngehê yên li Tirkiye û dinyayê dişopîne û îstatîstîkan derdixe. Di hefteyên borî da li Azerbaycanê lûtkeya av û hewayê hebû. Algedik radigihîne ku Tirkiye tiştê ku pêşkêşî netewên yekbûyî kiribû di vê lûtkeyê de jî pêşkêş kir û tê da tiştekî nû tune ne. Algedik diyar dike ku tendurustiya mirov bi av û hewayê ve girêdayî ye. Heke jîngeh têk biçe, ti jîndar jî namîne. Doğa tahribatı var. Dolayısıyla çok gerisindeyiz. Li Tirkiye wêrankariya jîngehê zêde ye. Di sed salên borî da 10 salan carekê qerasetên hewayî pêk dihatin. Êdî em di nava salekê de dijîn. Tirkiye berbendê sotomeniya fosîl e. Komir, petrol zêdetir bikar tîne. Ev jî siruştiyê xira dike û zihabûnê zêde dike. Di vî warî da di polîtikayên Tirkiye de tiştekî nû tune ye. Algedik bi xwe serokê komela lêkolînê ya av û hewa, enerjî û pirsgirêkên jîngehê ye. Di vî warî de jî di rojnameyan da gotaran dinivîse. Ew radigihîne ku li Tirkiye çavkaniyên avê her ku diçe kêm dibe û şewatên daristana jî zêde dibe. Türkiye su kaynaklarını doğru tüketiyor mu diye baktığımız zaman Tirkiye çavkaniyên avê rast bikarnayîne. Her sal vegera ziwayiyê heye. Sedema vê jî xeletiyên bikaranîna avê ye. Herî zêde em viya cotkariyê de dibînin. Berhemên wek xweyê lê avê zêdetir tê bikaranîn. Di aliyê din de jî ji bo cotkariyê enerjî jî tê sarfkirin. Ev jî zirarekî mezin li ser siruştiyê dide. Wêrankirina av û hewayê li ser tendurustiya mirov jî xirakirneka hergavî pêk tîne. Nûnera Komisyona Adaleta Av û Hewayê ya Yektiya Tabîbên Tirkiye, Doktor Demet Parlar ji dengê Amerîka re ragihand ku bikaranîna enerjiyê li Tirkiye tendurustiya mirov dike bin xeterê. Küresel ısınma çok êdî vêrankirina xezayê tenê ciyekê bandorî nake. Hemû dünyayê dixe bin bandora xe. Li Tirkiye vêxistina komir, bikaranîna santralê germiyê, bikaranîna petrolê û gazan her ku diçe li Tirkiye havîrdorê tehdît dike. Ev ji her sal xwe guhertina hewayê de nîşan dide. Hêjayê diyarkirinê ku li Azerbaycanê li Baku di encama konferansa guhertina av û hewayê ya netewên yekbûyî da jî hate ragihandin ku petrol û gaz ku du çavkaniyên sereke yên sotemeniya fosîlin, pêdivî ku bi kontrol be û di bikaranîna avê da jî lazim e bergiriyên nû werin Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.